Xwişk û birayên hêja û delal silava Xwedê û rehmeta wî û bereketa wî ser we be. Ez îro dixwazim serhatiyeke Mîr Bedirxan Mîrê Botan ji we re bêjim. Bi hêviya ku hûn vê vîdeoya min biecibînin û parve bikin û bibin abone. Bedirxan Beg û hevjîna wî Sofî û Feqeh. Bedirxan Begê Mîrê Botan ji feqeyan gelek hez dikir û qedr û qîmet dida wan. Lê belê berovajiyê vê xatûna wî ji sofiyan gelek hez dikir. Rojekê xatûna wî ji mîr re hûlê dibêje, Çima tu ewqas ji feqeyan hez dikî? Ez dibêjim sofî ji feqiyan çêtir in û xêrtir in. Mîr, Çima? Jina wî, Sofî her tim zikirî dikin, ehlê zuhdê ne, lê belê feqî lotik û keyfê dikin. Mîr wisa nebêje, feqe leşkerê Xwedê ne û talibê ilm in. Jina wî sofî abidê Xwedê ne, lewra mebest ji afirandinê yanî meqseda xuliqandina însanî taet e. Mîr mêze kir ku xatûna wî teslîm nabe Ferman da ku qîzeke pir ciwan û delal bête xemilandin û bo deriyê tekyaya Sofiya ve bête rêkirin. Fermana mîr bi cih anîn, qîza ciwan û delal deriyê tekyaya Sofiyan vekir, Sofiyekê berê xwe da qîzikê û jê re got, Tu bi xêr hatî! Tu kî yî, tu çi dixwazî? Qîzikê got, Ez hûriya biheştê me, Xwedê Teala ez şandime bo wî sofiyê ku ji hevalên xwe bêhtir taet kiriye. Sofîkê got, Ez ji hevalên xwe hemiyan bêhtir taetê dikim. Yê din got, Naxêr, ez ji wî bêhtir dikim. Yê sisêyan got, No, no, yê herî zêde taetê dikim ez im. Qîzik ji wir reviyo û çû berê xwe do ber deriyê hicreyo feqiyan. Derengê şevê bû, qîzê mêze kir ku her feqiyek pirtûkek yanî kitêbek doniye ber xwe û mitale dike. Feqiyekê serê xwe rokir, govo qîzik dît jê re got, Te xêr e, te riya xwe şaş kiriye. Qîzikê got, Ez hûriya biheştê me. Xwedê ez şandime bo wî feqiyê ku bêhtirîn xwendin kiriye. Piştî vê gotina qîzikê, feqiyan tev de hûrê gotin, Eûzû bîllahî mineşşeytanîrrecîm, tu şeytan î, yek ji wan pirtûkên ku em dixwînîn de behsa hatina hûriyan a bo vê dinyayê nake. Qîzikê gava ev qiseya hanê ji wan re vegot, Xatûna mîr teslîmê mîrê xwe bû, qebûl kir. Bi vî awayî em guhên doriya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.